Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî niha li Bexdayê ye. Temaşevanê nêja li gel Serokwezîrê Iraqê heta niha jî civîna wî berdewam e li gel Mihemed Şîa Sûdanî Serokwezîrê Iraqê li ser mesela budçe, li ser mesela mûçe, li ser dosyeya neftê, li ser cîbicîkirina maddeya 140, Cîbicîkirina xalên destûrê, madeyên destûrê yê ku heta niha têne binpêkirin, wê civînên wî, gotûbêjên wî di vê çarçoveyê de berdewam bin. Biryar bû du rojan bimîne, weke ku Mistefa Goran jî got, lê ji ber teqîna Duhokê wê Serokê Herêma Kurdistanê îro ji Bexdayê vegere. Ev dîmenên hevdîtinê ne hûn dibînin. Serokwezîrê Iraqê pêşwazî li Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî kir û bi vî awahî civîna wan dest pê kir. Atmosfereke xweş li wê derê xuya dike û wê li gel aliyên din yên Iraqê jî kom bibe. Gotûbêjên cidî wê di navbera her du aliyan de bêne kirin. Niha ji xwe têne kirin di civînê de ne Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokwezîrê Iraqê. Babetên ku têne behskirin jî Yek yek ji wan budçe ye. Mesela budçeya Herêma Kurdistanê maddeya 140 e, cîbicîkirina destûra Iraqê ye, mesela dosyeya neftê ye ku di navbera Bexda û Hewlêrê de her demê pirsgirêk li ser derdikevin. Wê Serokê Herêma Kurdistanê van mijaran bi awayekî hûrgilî li gel aliyên pêwendîdar gotûbêj bike. Her wiha Wê wê behsa mesela dadgehan were behskirin ku li dijî Herêma Kurdistanê di van her du salên derbasbûyî de gelek biryar hatin derxistin ji aliyê wan dadgehan ve. Serokê Herêma Kurdistanê wê vê babetê jî li gel hemû aliyan behs bike, li gel serokwezîr û li gel serokên desthilata dadwerî jî ev babet wê bibin mijara gotûbêjê. Weke ku tê dîtin şandên her du aliyan jî di civînê de amade ne. Serokwezîrê Derve yê Iraqê bi heman rengî di civînê de amade bûye. Serokwezîrê Iraqê bi vî awahî pêşwazî li Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî kir. Pêşwaziyeke germ lê kiriye ji xwe ji bo ku di piştî hilbijartinan hikûmeta Iraqê çê bibe peymanek jî hatiye îmzekirin di navbera aliyên Kurdî û aliyên Iraqî de ku êdî pirsgirêk çareser bibin. Ew pirsgirêkên ku asê bûne di navbera Bexda û Hewlêrê de divê divê di dema vê hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî de ew pirsgirêk nemînin. Iraqê jî aliyê hikûmetê jî amadebûna xwe nîşan dabûn ku wê hewl bidin ji bo ew pirsgirêk nemînin. Serokê Herêma Kurdistanê niha ji bo wê yekê çûye Bexda ji bo ku ev xalên ku me niha behs kir mesela budçe, Mesela destûrê, mesela maddeya 140, meselên dadwerî biryarên ku dadgehan li dijî Herêma Kurdistanê wergirtine di van her du salên dawî de bi hûrgilî wê li gel wan aliyan di civînên xwe de behs bike.